Diyalog esas em çawa bêjin yanê ev dan û standin li ser hinek xala çêdibin. Yanê xalên peymana Adarê a ku çêbû di wê peymanê de heşt madde hebûn. Ew heşt madde çerçevakî entegrasyon yanî rêvebiriya xwe ser Qesedê wê çawa tevlî rêvebiriya Şamê bibe yan jî em bêjin wê tevlî tevlî dewletê bibe. Mekanîzma wê çi ye, wê çawa vê meselê yanî yekbûna axa Sûrî û yekbûna Sûrî wê çawa pêk were yan jî wê çawa viya aliyê mekanîzma hundirîn wê çawa pêk were. Li ser vê komîte hatin avakirin. Ev komîte carekî çûn. Yanî wek merov bêjê encamên wisa li ber çav di dîtina yekê de zêde ne diyar bûn, ne xuya bû, civîna yekê bû. Lê li ser vê berdewamiya guftugo, dan û standin pêwîstî pê heye. Tiştê ku wisa mirov dibîne wek çerçevekî zeman qezenckirin sankî tê de heye. Yani bi taybet aliyê rêvebiriya Şamê de wek diyar dibe ku dixwazin hinek din jî zeman bistînin ji bo ku hîn baştir xwe rêxistin bikin. Ev ev nîskatî xuya dike. Lê ez bêjim vana şaş in. Yani niyet çi dibe bila bibe di çerçevekî wisa de tevgerandin, hereketkirin şaştiya bi xwe re tîne. Ji bo wê dibê di vî warî de hinek daha lez Va dan û standin zûtirîn wext çêbibin, zûtirîn wext hemû dosyeyên hene karibin li hevdu bikin û karibin çareseriyekî bingehîn bînin. Ew jî meselê madên distûr in. Li ser mijara distûr bê kirin û di serî de komîteke hevbeş ji bo danîndina, nivîsandina distûrê pêwîst e. Niha di wê komîtê de pêkhateyên din tune ne, nûnerên civaka Sûrî tune ne. Komîteya Şamê de. Belê, yanî komîta ku ev destûr danî pir teng e. Tek fîetekî digire, kesîmekî digire nava xwe. Ê ev ya jî dibe sebeb ku civaka Sûrî xwe di vê destûrê de nebînin û her roj nêrîn li ser tên. Yanî ev ya problem e.